Dikare bêje ev gund hatî avakirin di ji destpêka xwe de heta na dikare bê du cara hatî avakirin. Yek berî şerê ê ku hatî kirin di di rewşa a derbas bû di şerê serê kaniyê de berî wê ev gund ava bû. Piştî şerê di çê bû ji xwe ev çete nêzî gund bûn yani dikare bêjî kîlometrek kêmî kîlotreyekê cîna ma gund gundiya dest dev jê berda ji ber ku zêdeyî em bêjin zêdê enerjiya wan bû zêdeyî taqeta wan bû dev ji gund berdan ev gund dîs hat xerakirin. Dîs em lê vegirên dikare bêjî em bêjin Cihê xerabûnê û avakirina nuh yanî destpê wek di gundekî ji nuh dest pê kibe me ava kirî yanî. Hûn kengî vegerin gund? Em di 2019 de em karin bêjin bîstad em vegeriyan gund. Di şerê di şerê ê ê Serêkaniyê de meha diha de Hûn derketin? Em derketin meha diha de me dev jê berda. Hûn kengî niha vegerîn? Xwedê hema sê çar mehakî me dev jê berda û em bi zor û zehmetî vegeriyan jî. Yanî em xutan vegeriyan em û Erka xwe a leşgerî a eskerî em tev hev bûn ji bo ku em dev ji gund bernedin ji bo xerabtir nebe. Baş. Ji bo ku ev tiştê mayî ev destkeftiyê me mayî ji bo ku bimînin yanî. Gelekî xerab dibû. Em hatin ba ewda mezinê we. Belê Hecî Mihemedê Hecî Seîd. Hecî Mihemedê Hecî Seîd. Kî bû? Ji kijan eşîrê bû? Belê ew Hecî Mihemedê Hecî Seîd dikare bêjî wekî gundê me yî sereke ê ku em ev şax me jê hatî berdan em ji wekî malbat em azîzan in mala Bozon e ji Kîkan in ji êla Kîkan ji eşîra Kîkan in em li gundê Bîrkinês zariyê ap in nêzîkatiyekî pir nêzîk di orta me de yanî wekî em bêjin malbatî bi xwe li bi xwe ew ev malbat ji çar bira pêk tên yanî Ew biranê han hin ji wan li Birknês bûn, hinek ji wan li Musaqitkê bûn. Pê re hatin Birknêsê, ew çar bira Şêxo bû jêr Şêxmûs, Şêx Dawid bû, Hecî Mihemed bû, Hecî Mehmûd bû, Hecî Mihemed ê biçûk bû. Li wê dera wekî astengiyekê, wekî pêvek kêm zêde di navbera wî zarî apaniyê di wî gundî çêbû. Rabû Hecî Mihemed wekî birakî wan î biçûk bû, hebkî rewşa wî a aborî hebkî maldar bû, hebkî xurt bû, zengîn bû yanî ji biranê xwe ew biçûkê wan bû. Got ji bo pirsgirêk nî mestir çi dernekevin em ê jî ji xwe re gundekî ava bikin. Ev tiştê ez dibêjim piştî şerê ê ku çêbû şerekî dijwar li cem Elvê dira çêbû, şerê ê navbera Kîkan û Şemmer û Begara çêbû, şerekî dijwar çêbû. Ev tiştê han piştî wî çêbû, piştî bi salkê du sala taban şer ez dibêjim sala 1444 an de û heta 947an berdewam kir. Piştî wê ji ev biryar sendin apê me kalkê me Hecî Mihemed got madam Ev tişt heye ji bo pirsgirêk çênebin, ban layê birê xwe yê ê mezin kir, la ban Hecî Seîd kir layê Şêx Dawid kir û ban Ehmed layê Hecî Mehmûd kir got herin ji me re gundekî bi pêş de her ji xwe re gundekî bigirin got em karibin ava bikin ji bo em lê jiyan bikin ji bo pirsgirêk di navbera me û malbatê de hîn girantir nebe.